Daxuyanî ji bo raya giştî, em weke Meclisa Xwendekarê ya Zanîngeha Kobanî bi dilekî xemgînî dengê xwe bilind dikin. Em weke piştgiriya xwe ya bêhempa û bê şert û merc ji bo gelê xwe yên li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê radigihînin. Ew gelê ku bi salane di bin êş û zor û neheqiyê de dijî, lê her tim bi serbilindî, rûmet û berxwedanê li axa xwe mayne. Ev ne cara yekemîn e ku gelê me tê armancgirtin û şer li ser û êrîş li ser wan dibe. Di vê rojên dawiyê de em bi dilekî xemgînî temaşe dikin ka çawa li ser sivîlan, li ser zarokên bêgunehî, jin û pîrên me tên tundî êrîş dibin. Dengê giriyê zaroka, hêsrên dayika û êşê bavê bêçareyê di şev û roj bi bîra me de ye û ji bîra me nayê derxistin. Bi palişeyeke bêdehane aliyên ku yek ji wan çavkaniyên mafê mirovê yên Sûriyeyê diyar dibe ku van êrîşan de bi dehane grûpên terorîst hebûn û ku di nava DAIŞ de cih girtibûn. Her wiha Wezîrê Derve yê Sûriyeyê jî spaziya dewleta Tirkiyeyê kir ew e ku ji di vî şerî de beşdar bû. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne tenê du tax in, ew sembola berxwedana gelê Kurd e. Ew sembola hebûna me ye, ew ziman û nasnameya me ne. Her guleyekê ku li wir hatiye avêtin ne tenê laşekê armanc digire, lê hêviyekê lê hêviya gelekê armanc digire. Her dilopekê xwînê ji ku li wir diherike şehîdekî dîroka gelê Kurd e. Bîra me de di berxwedanê û fedakariya wan tîne berxwedanê û fedakariya wan di dilê me de zindî dike. Em weke xwendekarê Zanîngeha Kobanê dizanin ku gotin jiyan e, lê îro gotinên me bi hêrs û xemgînî tijin e. Ew em naxwazin ku cîhan li hemberî li pêş vê berxwedanê bêdeng bimîne, ji ber ku bêdengî di heman demê de hevkarê neheqiyê ye. Em dixwazin ku cîhan tev de bizanibe ku li vir gel hene û li vî gelî jî bê dane di hebûna hebûna xwe, çand û rometa xwe diparêze. Bi moraleke xurt û baweriyeke bêhempa em ji Kobaniya berxwedê dengê xwe tevî miletê xwe yê miletê xwe dikin û dibêjin ev êrîş, ev êş û xemgîniya we gelê me her watedar e. Dê rojekê û dê rojekê bê û tê de dad û aşîtî li vî welatî belav bibe. Navê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi tîpên zêrîn di dîroka berxwedanê me de were nivîsandine. Heta wê demê em bi pênûsa xwe, bi dengê xwe, bi nivîsa xwe û bi dilên xwe yên tije xem û hêvî li gel gelê xwe û pêşta wan dane. Em bi we re ne, em dengê we ne û em ê her em ê bêjin gelê Kurd tu carî naşkin. Bijî berxwedana asayîşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, bijî berxwedana gelê Kurd û berxwedêr Meclîsa Xwendekar ya Zanîngeha Kobanê 11 yekan 2026. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd!